زیدتر ji 10 salane pirosa tapokirinê li devera Amêdiyê hatiye rawastandin, ev çende jî bûye sedem zorbeya milk û malên hewlatiyan bêtap û bimînin û vê çendê jî çendîn karîgeriyên xwe hebûne ji ber ku bi dîtina hewlatiyan nebûna tomara nûî li qezayê ew zerermend bûne ji milk û malên xwe. Ji ber hindê daxwazî dihêtkirin careka dî tomara nûî bihêt vekirin da ku hewlatiyên deverê bişên erdên xwe tapo bikin. هيفيد كاين طوبو الأوميديا بابي تفجرها كودي أبا هندهين صالة أوميديا يوم مغدورش طوبو الأوميدينينا وش نسبة عمر جي همونينا طوبو نينا لاو صالة هاشتي شوري حاتونوكا ساعت هاشتي شوري هندك عادتنا طوبو كن يت بينشاج بوب كنا عادي بيا وحتى بس عادة جي نابو طوبو كان نوات كان بخو أوفو كان الدور وی بابتی جی لاینên peywendîdar amade nebûn çi daxuyaniyan bidin. û ji ber netapokirina erdên hewlatiyan dest bi avadaniyê jî nahêtkirin li vê deverê wekû pêtivî. Hêvîdonîş hikûmetê carek dî bi zivirê tevmata qomêdiyê topuyo veketeve. Şmêja topul mata qomêtro stêndî. Alemekî milkê heye, ne milkê bobê ya milkê bob û bob pîrêtona vên bixwe mola ovokan. Omêdiyê mantaka yo batanka omêdiyê ne zêde bîtin. İle bêhna xorê ovokan. Hikûmet wanokan ne ovokan ne bû topukan. Vî hêvîdonîş mesûliyet hikûmetê cevê xwe bidana omêdiyê sehkanê topê bo omêdiyê carek dî vekene ve ştî mantaqê dî xera. Berdewam daxwaza hewlatiyên vê deverê ew e erdên wan bihên tapokirin da ku mifay jê werbigirin ji layê avedaniyê ve ji ber ku çendîn sala çavarê dihêtkirin tomara nûî bihêt vekirin lê tenha hîç encamek nebûye. Dildar Arif, Kursat News, Amêdiyê.